Bale temaşevan nêja ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser helmeta desteserkirina ciwanan herwiha lêdwanên berpirsyarên PYD derbarê çarenivîsa dîlên cem DAIŞ yên Kurd bi taybetî niha di rêya Skype ve Mamosta Husên Mişkînî endamê şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamosta Hesen dem baş. Ez ê ji Ciwan Qatana şehîdê bajarê Dirbêsiyê dest pê bikim, mijarê pê dewerim. Bi nerîna te armanckirina ciwanên kurdperwer, welatparêz ji aliyê deselatdariya ku niha li Rojavayê Kurdistanê heye, çi wateyekê dê xuyankirin? Ew kes jî ew ê ku têne terorkirin li ser destê wan çi metirsiyê li ser wan durist dikin da ku wan dikine armanc? Berî gişî ez dixwazim cejna Newrozê li hemî miletê Kurdistaniyê pîroz bikim. Heye wek sala borî sala serkeftinê bû di şikandina DAIŞ de û sala serkeftina referandûmê be. Em hêvî ne ev sala tê jî em Newroza nuh sala serkeftina azadiya Kurdistanê be. Gelek spas mamoste. Kerem ka. Spas xweş. Ji mesela Ciwan Qutma bi rastî ez dixwazim tişkî bînim ziman ne hîn yanî keskî nanî ziman Ciwan Qutma ne bi tena xwe hat kuştin. Belê. Ciwan kuşt Ciwan Qutma gava gewî revandin û wî kuştin. Tamam min nas kin kî ne çar hebê ji Dirbêsiyê bûn yek jê navî Kemal Hesen bû, Elî Îsa bû, yek jî Elî Îsmaîl Biro bû. Û xortekî din hebû navî ana ez min ji bîr kirî rastî nayê nema tê bala min. Wexta wî kuştin xalî wî doktor hûn pismamê wî xalî doktor Ednan xwe avêt ser wî em lê xistin qondaxa a tifingê li pişta wî xistin pişta wî şikenandin piştî demekê ew jî şehîd ket Ednan Ristim. Yanî dê di wê revandinê de du heb şehîd ketin. Rehma Xwedê li her diya bi. Bi rastî yanî em karin bêjin şehîd Ciwan Qutma, Mişel Temo, Mehmûd Walî, Bavê Candî, dora 33 heba wan ew kuştin û şehîd xistin. Wan dixwestin hêza kurdî têk bibe. Xebata şoreşgerî nemîne, xebata siyasî nemîne, kesî bê ez kurd im nemîne. Belê. Û piştî wê jî a talî bû bi rastî ew komkujiya li Amûdê kirin. Baş e mamoste, metirsiya van kesên xebatkar li ser wan aliyên peywendîdar li ser PYD çi bû ta ku bi taybetî ew dikirine armanc? Ew mesele yanî berê jî me gotî û ana em jî dibêjin PYD ew yanî destê rejîmê yê li li Kurdistanê. Destê rejîmê yê. Ew rejîm çi ye dixwaze û ew wê dike. Wek yanî ew ji devla îstixbaratê eskerî ne, siyasî ne, cewî ne û metersîna wan li ser wan jî gava gavana hebe cihê wan tune yê. Belê. Yanî gava Ciwan Qutna û Mehmûd Walî û Şehîd Mişel derketin cada û kolana meş çê dikirin bi hezara du wan dimeşiyan. Gava hevalê PD derketin cadê 20 heb du wan tune bûn. Belê. Baş e mamoste Hesen dixwazim derbasî mijara din bibim. Baxoz hate ragihandin ku ew hatiye rizgarkirin û ji DAIŞ'ê hatiye pakkirin. Dema ku serkeftin bi ser DAIŞ'ê de hate ragihandin ji aliyê Qesede ve pirsyara herî sereke ya li cem Kurdên Rojavayê Kurdistanê ew bû, Çarenivîsa girtiyên Kurdan yê li cem DAIŞ'ê çi ye? Çendîn sal e çaverêya vê bersivê dikin. Dema ku serkirdeyê PYD'ê Eldar Xelîl dibêje Tu gotin li cem wan nîne derbarê çarenivîsa wan girtiyan. Ev bersiva kurt çûwa teyekê dê di bin mêzê de çi hatiye kirin? Belê, belê. Ez destpêkê dikarim vê bêjim, berî kesê cem DAIŞ, ka ew kesê gel cem wan wan girtîne, ka ew kanîn, kesê wan dabûne, ê li cem wan ne ê cem DAIŞ. Lê xwaneyê ne pir muhim e yanî ne pir berbiçav e li cem wan ge nas bikin ka kî ne. Gava ge nas bikin Bi hezara bi hezara kes hatine xwe teslîm kirine ji DAIŞ ji xênî sivîla. Bi seda kesê girtiye cem DAIŞ ew berdane azad bûne. Kuxta gelê kulina çêkin pirsin karin. Lê ew karin bi seda berpirsiyarê DAIŞ wan bi pera bifiroşin û bigihînin Tirkî û ana li cem me dîkumentek heye xortekî ji malbatekî ji Qamişlo tev DAIŞ bûne. Malbatek Qamişlo tev DAIŞ bûne. Piştî bahoz xelas kirin û ew girtin êsîr kirin, piştî demek kurt ew berdan bi pera ana ew camêr li Tirkiyê, ew ew kes li Tirkiyê bûye DAIŞ. Û malbata wî xwe hazir dikin ew jî ge pere bidin ji bo ge ew jî bigihîne wî li Tirkî. Ev vî tiştî karin bikin. Wexta bixwazin ge nas bikin lê xwaneyê ne pir muhim li cem wan yanî pir giring baya, balkêş baya kesê gel cem wan ana ji kurdê siyasî ê li cem wan girtiye bigotana ya ji ber xwaneyê bikira ka li ku ne. Belê. Lê ne pir balkêş li cem wan yanî ez pir matmayî namînim gava wanî dibêjin. Yanî ez Ber çi ne cihê balkêşiyê li cem wan mamosta Hesen? Mijara çarenivîsa girtiyên Kurd yên li cem DAIŞ'ê ji ber çi PYD'ê girîngiyê nadiye îhtîmamê nadiye de? Ê ji ber ne DAIŞ in, ge DAIŞ baye xeter li cem qey xwaneyê li ser wan e, ge DAIŞ baye ew ê ew ê giring baya. Lê Kurd e. Ji ber Kurd e bes. Belê. Baş e mamoste Hesen pirseke dî di vir de heye. Dema ku da Baxoz ji DAIŞ'ê bi prose têne veguhastin û zarok jinên DAIŞ'iyan li cem xwe li kempan xwey dikin. Ev çiwa tê dighênê? Ango qonaxa duê ji vê re çi ye wê çi bikin? Ez eve eve ez nizanim ber ser wan dimînim bê ka çi di bin maseyê de li cem wan heye lê ka ew jinê me Yêzdî kanîn ew qîzê me Yêzdî kanîn. Belê. Ne ew jî yanî heta niha qala wan jî nakin. Yanî çawa ma DAIŞ a bi seda kesê DAIŞ girtine berdidin û ji xêriyê pera wan difiroşin heta niha tiştek ne girtiye Kurd û ne keçê me yê Êzîdî ên nav wan lê zarokê wan gel azanê ba dikin li li cem wan bi azadî û wan xwedî dikin û derman birîndarê wan derman dikin. Yanî em Kurd ji wan ne muhim in yanî em pir muhim vana ya ew ê ev her tu tişt bihata xwanê kirin. Jinê me yê Êzîdî, qîzê me yê Êzîdî namûsa me û kesê me yê girtî îro li cem DAIŞ. Baş e mamoste pirseke din di vir de heye. DAIŞ hate jinavbirin û şerê terorê li Sûriyê hate jinavbirin. Ji ber çi PYD helmetên desteserkirina ciwanan Dest pê dike da ku bê leşkeriya neçar her îro li bajarê Qamişlo li çendîn cih li navenda bajar li dergehên sereke yê bajar helmeteke girtina ciwanan dest pê kir da ku berev leşkeriya neçar ve bê. Şerê DAIŞ'ê bi dawî hat. Ev leşkeriya neçar mebest jê çi ye? Ji bo çi? A rast. Ez jî vê pirsê dikim ka ji bo çi? Ha. Gava ge wek ew dibêje milet giş bi wan re yê, bi zorê êrîş nedikirin gunda û bajara û bajaroka û xortê kurd nedigirtin û nedibirin. Ba DAIŞ nema hûn ji bo çi dibin? Çi karê we heye? Ji xêrî terora kurda hûn pê wan kurda teror bikin îcar. Ez vê dibêjim yanî. Baş. Gelek spas ji bo mamoste Hesen Mişkînî endamê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku di rêya Skype ve li gel min bû. Gelek spas mamoste.